Hekimlerin ve diş hekimlerini Pîrmet Besim Taş wek doktorek ji bajarê Wanê di nava sê mehanda ev sê cara ye ku dest ji kar berdide û beşdarê xwepêşandanên greva karberdanê dibe. Ew li hember rêzîknameya Wezareta Sexlamiya Tirkiye ku derheqê kar û barên doktorên malbatê da hin rêz û qeydeyên nû ragihandibûn, nerazîbûnên xwe tîne ziman. Piştî vê rêzeknameya Wezîriya Tenduristiyê tu bijîşk nikare bi rûmet karê xwe bikar bîne. Bijîşkan mecbûr değilin ke tiştê nesenî bikin. Ji ber vê yekê jî min îstîfa xwe min got ez dixwazim karê xwe bi rûmet pêk bînim. Li gor rêzîknameya nû ya Wezareta Sexlemiyê ku di yekê mijdara 2024 da hatibû ragihandin, ger ku kesek beriya biçe ocaxê Sexlemiyê yekser biçe nexweşxanê, an jî kesek salê herî kêm du caran neçe cem doktorê xwe yê malbatê û ger ku doktorê malbatê bo nexweşan li gor salên borî zêdetir antîbiyotîk an jî dermanê eşpirînê bibire, dê bi kêmkirina mûçeyên mehane were cezakirin. Ger ku nexweşek çi ocaxa Sexlemiyê û ji xizmetên Sexlemiyê razî nebû, dê dîsa bi heman şewazî doktor were cezakirin. û di her xeteyê de mehanê dibire. Ji ber vê yekê jî her tim merov bin psikolojiyeke xirab dane. Serokê Oda Doktorên Wan û Culemêrgê Ahmet Koç di xwepêşandana Sendika Doktoran da axivî û got ku Wezaretê berî nêrîna rêxistinên doktoran ev rêzîkname amade kiriye û ev jî bûye sedema alawziyên mezin. Türkiye'de 2000'li yıllardan itibaren Li Tirkiyê ji salên 2000 vir ve li ser plana guhartina xîzmetên saxlemiyê tê karkirin, da ku pirsgirêk werin çareserkirin, lê pirsgirêk zêdetir bûne. Sedema herî mezin a zêdebûna pirsgirêkan ev e ku Wezareta Saxlemî bo çareserî li gel ode û sendîkayên saxlemî nacive û guhdar nake. Li gor daneyên sala borî ji nüfusa Tirkiyê deqas zêdetir kesan serîlê ocaxan saxlemiyê dane. Ev jî nîşa dide ku ocaxên saxlemî çi qas qelebalixin û ev jî dibe sedema bûyerên tundiyê. Mixabin ji ber vê rewşê hêjmarek zêde doktor naxwazin dibin van şert û mercan de bixebitin û koçî welatên Ewropayê dikin. Doktor Taj dibêje ku ji ber van sedeman û zêdetir pirsgirêkan wî jî doktoriya malbatî dest jê kîşandiye û derbazî nexweşxane bûye. Ew dîsa jî ji ber şert û mercên heyî pîlan dike ku mîna hizaran doktoran ji welatê xwe koçî welatek dî bike. Niyeteke me heye ez herim Swêdê ji ber ku li vî welatî êdî bijîştî nayê kirin. Li gor daneyên Yekîtiya Doktorên Tirkiye TDB, sala borî 3000 doktoran ji ber şert û mercên giraniyên xebatê, rewşa siyasî û aboriyê ji Tirkiye koç kirine. Mewek denga Amerîka xwast ku ji Wezareta Sexlemiyê ser vê mijarê hevpeyvîn wergirin. Lê wan nexwast ku biaxivin. Arif Aslan, Denga Amerîka, Wan.